Press 23 ez Elen Şêxî ji we re kurtenûçeyan pêşkêş bikim. Yonan meşa penaberan disekinîne. Komara Yonan îro ragihand ku ew dê meşa penaberan bisekinîne bi rengekî fermî û dibêje çi kesê ku bigihê Yonan ew dê li giravan bimîne ango jî vegere Tirkiyê. ENKSê hevdîtina xwe li Berlînê bi dawî kir. Komîteya Şandî ya Encumena Niştimanî ya Kurd îro hevpeyvînê xwe bi dawî kir li paytexta Almanya bi Komîteya Parastina Mafê Mirovan û axivîn li ser rewşa Sûriye û bi taybet li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê piştre berê xwe dan Cinêfê da ku ofîsa xwe li wê de vekin. Xwepêşandanek li Viyêna hat lidarxistin. Kurdê ku li paytexta Nimsa dijîn îro meşek li dar xistin li dijî êrîşên dewleta Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê û bang kirin ji bo alîkariya xelkên Rojava. Artêşa rejîmê bi pêş dikeve li bajarê Hema. Artêşa rejîma Sûriyê îro ragihand ku wê balafirgeha bi navê El Hejjane û gundê Resim El Tîne li bajarê Hema kontrol kiriye bi temamî. Şaredariya Hisiça alîkariya xelkê Şedadê dike. Piştî ku bajarê El Şedadê hat rizgarkirin ji hêla Hêzên Sûriya Demokrat ve, Şaredariya Hisiça alîkarî çê ji xwarin, cil û berg belav kirin li ser xelkên wê û got ew dê komîteyê şaredarî damezrînin.